Piştî sizayê li dijî Ekrem İmamoğlu hate pesend kirin, balansa siyaseta Tirkiye jî guherî. Ji nû ve kelecanek hate eniya muxalefetê û namzediya İmamoğlu. Lê di heman demê de nakokiyên li ser diyarkirina namzediyê ya masaya şeşalî jî berdewam dikin. Tam di vê proseyê de rojava herî germ jî çaranûsa dengê Kurdan e ku li Tirkiye tê nîqaş kirin. Gelo ev ne diyarî, dûrsekinîn û bêdengiya eniya muxalefetê ya li dijî êrişên li ser HDP û nirxên Kurdan wê bandoreke çawa bike li ser dengên Kurdan. Kürt seçmeninin ciddi anlamda oyunu almayan bir muhalefet. Partiyeke ku dengê Kurdan wernegre nikare hilbijartina serokkomariyê bi hêsanî qezenc bike. Ne tenê İmamoğlu kesekî ku xwendineke siyasî bike jî vêyekê dibîne. Em dibînin ku hevkêşeya masaya şeşalî bi nîqaşên namzediyê re têk çû. Hem Selheddîn Demirtaş, hem Ahmet Türk û hem jî Mithat Sancar di vî warî de xesasiyetên dengderên Kurd tînin ziman. Ez bawer dikim mase piştî kêşeyên navxwe çareser bike wê guh bide van bangan û li gorî wê jî wê nexşereya xwe diyar bike. Masanın dengesi bozuldu. Eniya Kurdan jî tam di vê proseya ciddî û guherbar de balê dikişîne ser berjewendiyên Kurdan û naxwazin wek serdemên borî Kurd bêne xapandin û careke din mafên Kurdan li dervê destûreke nû bêhiştin. İmamoğlu rayên Kurda hate hilbijartin lê mixabin li Saraçanê kom bûn bangî Kurdekî jî nekirin, ne bangî HDP kirin, ne jî bangî yekî dinê kirin. Neheqîl hat li Kurda hat kirinê mixabin deng dernexistin. Partiyên şeşxolî derheqê Kurda da jî tiştekî dernaxin olê. Yani navêjin erê em ê mafê yani navêjin em zimanê Kurdî em bikin zimanê perwerdeyî siyasetmedarekî Kurd bi raya min ew e ku Kurd hin tişta bikin malzeme bazariyê. Yani kî da aliyê Kurda da kî çi dibêje em li gorî wî rawestin. Wekî din Kurd bira dengê xwe nedin ti partiyekî jî. Laliyekî jî hevserokê berê yê HDP Selahattin Demirtaş ji bo çareseriya nakokiyên masaya şeşalî bangê dike. Da ku dawî nîqaşên kursiyê namzediyê bînin. û li şûna wê li dor berjewendiyên hevpar yên hemû civakên Tirkiye kom bibin. Digel xesasiyetên Kurdan. Kıymetli hemşerilerim, Azat Altun, Kurdistan 24, İstanbul. hemşerilerime sesleniyorum. Ama ben buradan